Merhaba jwara temaşevanên hêja îro dîsa ez ê pêkenîkî bêjim û em ê ji vê qiseyê ji xwe re hesekê bigirin. Navê pêkeniya me pêxember Qur'anînin. Piştî pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam gelek insan derketin dawa pêxemberî kirin. Wan zend dikir ku hema kî bêje ez pêxemberim xelqê jê bawer bikin. O tev jî ver dikirin, derew dikirin, bi vê münasebetê jî ji tevera pêxemberê derewîn tê gotin. En meşhûrî wan Museyletül Kezab bûn lê çîroka me da mirovekî dawa pêxemberiyê dike. Cemaeta xwe re divê ez jî pêxemberê we me. Divê Hezretî Muhammed pêxemberê ummetî wê jî pêxemberê we qebîla xwe me ji me re îtaatê bikin. Millet dibêje baş e pêxember kerametê wan hebûn. Mucizatê wan hebûn. Estağfurullah, keramet ê weliya ye. Divê pêxember mucizê wan hebûn. Ka êdî jî mucizê te hene, divê tabi êmî jî mucize hene. Yek jî ra divê de baş e pêxember mesela emrê darekî bikira bigota were dihat îja dekat tu dara tuyî wayl û ra sekinî tu emrê dara tuyî ki bira dara tuyî were. Eger dara tuyî bikişî were cem te em dizanin tu pêxember em ê bi te îman bînin ku nê ji xwe em bi te bawer nakin. Mêrik divê baş e carek gazîkir divê hey dara tuyî ez pêxemberim ka were dar jî xwe tev nagerim. Malûm dera ki darê çawa jî tev gerim. Hinek sekinin divê her halde degniye çuya cardin gazîkim. Cardin gazîkir divê hey dara tuyî ka virda were ez pêxemberim tu gotina min nakî lazekî sekinin dîsa tune. Cara sisiya dîsa gazîkir divê hey dara tuyî ez pêxemberê xweda me mala ve ez gazî te dikim emir dikim were vê dera ümmeta min cem mine. Dîsa dar jî xwe tev nagere cemaeta xwe re divê gelî cemaetê divê ev darahan darek pir bi înad e. O pêxemberê xweda ji gerek Qur'an nebin xwedê quretî red kiriye nehî kiriye gotî gere me re quretî neke jî pêxember Qur'an ninin mecbûr wextê dar nayê cem em ê herin cem darê. Lê dixist çi cem darê divê ma çi ferk e ha dar hatî cem ha em çûyî cem darê millet pê dikene divê newala tu pêxember nenê tu pêxember vay wê tê mucizekî nîşan me bida. Pêkeniya jî li ser kesên pir forta didin xwe derewa dikin divê ez ê wa bikim ez ê wa bikim ez filan tiştî wa bikim ez ê mesela falan kesê bi van kesê bikujim wextê tê qarşî bara xwedîn destê xwe per dixin stûyê xwe xwar dikin Allah Allah ya ev ya digû wiha tam derew deket aksî wî derket. Mesela bir insan hene jî malê wan milkê wan tune lê ji evê hez dikin ji forta pir hez dikin divê ez wiha zengînîm ew qasperî me heye ew qasa malê me heye diçin aşxanekê rûtinên restawrantekî an diçin kafeteryakê rûtinên tu dinêrin cêva wê de perê çayken perê evekî tune belê ev pêkeniya jî me got ser wan tê gotin sevan kesên ku forta dikin derewa dikin îja ji xwe re rêya dibînin. Mesela me got mêrî çi restawrantê dinê aha min cizdanê xelmal ji bîr kir pere ser me tune aha nizam cêva pantorê me daman pantorê xwe guherî yanî li xwe danayînin bi forta ji xwe re rêya dibînin ev pêkeniya jî li ser wan kesa tê gotinê sêvîdarim bi dilê we be heta pêkenîkî din bi xatirê we.